Dora Sûriyê ya Mafê Mirovan di nûtirîn raporta xwe de li ser binpêkirinên ku li Sûriyê rû didin belge kir. Erê li gorî raporta Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan ku di heyama her sî rojên borî de wate jê destpêka erêkirina Encûmena Ewlehiya Navdewletî li ser agirbestek sîhrojî li Ghota Rojhilata Şama paytexta Sûriyê 107 welatiyên sivîl di nav wan de 34 zarok û 18 jin jiyana xwe ji dest dane. Heman torê da xuyakirin ku di encama pêkanîna du komkujiyan ji aliyê rejîma Esed ve 83 sivîl di nav wan de 18 zarok û 13 jin hebûn jiyana xwe ji dest dan. Tora navborî di raporta xwe de amaje bi wê yekê kir ku biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî hejmara 2401 hat hevdemî gihiştina bandora Encûmena Ewlehiya Navdewletî di karîseta Sûriyê astê xwe yê herî bilind bi awayekî nerînî. Tora Sûriyê her wiha da zanîn ku piştî çend demjimêran ji erêkirina Encûmena Ewlehiya Navdewletî li ser agirbesta sîhrojî li Ghota Rojhilat, rejîma Esed di operasyona xwe ya leşkerî de li ser Ghota Rojhilat li gundewarê Şamê berdewam bû. Her di vê derbarê de, Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ji aliyê xwe ve ragihand ku roja borî rejîma Esed êrîşeke bejayî li ser Ghota Rojhilata Şama paytexta Sûriyê ya ku di bin kontrola opozisyona Sûriyê de ye pêk anî. Tevî ragihandina agirbesteke rojane ji bo dema pênc demjimêran dirêj bike ji aliyê Rûsyê ve. Vladimir Putin, serokê Rûsyê di kongrekî rojnamevanî hevbeş de li gel Sebastian Kurz rawişkarê welatê Nemsa li Mosko ragihand ku Ghotaya Rojhilata Şamê weke navendekê ji bo encamdana êrîşan bi ser deverên din de bikar tê. Putin da xuyakirin ku heta niha bi tenê yek grûpê çekdar ji Ghota Rojhilat derketiye û serbar kir ku Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiyê rol di derxistina sivîlan ji deverên dorpêçkirî re dîtiye.